Îro 16 Tebaxê ye, rojekî girîng mêjûya gelê Kurd de, her wiha tarîxa gelê Kurd de ser asê tevayî Kurdistanê, taybet li Kurdistana Başûr, damezrandina Partî Demokrat Kurdistan Iraq bi serokatiya cenabê Berzaniyê Nemir Mustafa hate damezrandin di wê demê de, her wiha roja dayîkbûna cenabê Serok Mesûd Berzanî ye. Ew projeya netewî ya wê rojê hate damezrandin û pêkanîn û kar û xebat ser maweyê 76 sala ta wek îro berdewam e. Çend zehmetî û nexweşî bi ser miletê me de hatine lê vê partiyê kariya roj bi roj berxwedanî ku bi zavik xurtayî bike û necah û serkeftinê bîne ji miletê Kurd re ta giyayê ser astê avakirina bingehê avakirina dewletbûna Kurdî. Hemî devera ev dengê vê partiyê li her çar parçeyên Kurdistanê hatiye gerandin û xelkê me li hemî awayî tevlîbîn û piştgîrî û erînî hem xelkê me piştgîrî û hem ev partiye dengê wê li ser asên her çar parçeyên Kurdistanê bi xurtayî û geşbîn hatiye gerandin. Şoreşên û şoreş û serhildanên Kurdistana Başûr serpiriştiya vê partiye û serpiriştiya cenabê Serok Mela Mistefa Berzanî ew projeya netewî ya berdewam ta wek îro niha Serok Mesûd Barzanî ew ê dayikbûnê wê roja avakirina wê projê ta wek îro hêlgirê wê projê ye û berxwedaniyê û berdewamiyê dike ji bo pêkanîna mafê rewayê gelê Kurd hatiye naskirin ji bar xelkê me baş hemî dinyayê ve. Partiya xweneçemandin ye, partiya berxwedan ye, partiya pêkanîna mafê rewayê gelê Kurd e, gelê Kurd e. Çi qas muhawelat û hewldan derdor û navxweyî hatine kirin lê her wiha bi serbilindayî vê partiyê berxwedanî kiriye û serkeftin ji Kurda re aniye îro bûye reqemek nav astên navdewletî û herêmî de wek partiyekî yekemîn berevaniya mafê rewayê gelê Kurd ye. Em serkeftinê ji vê partiyê re dixwazin. Dubare pîrozbahiyê ji vê partiyê re tenduristiyekî baş ji serokê hêja û xoşewîst Serok Mesûd Berzanî re ev kar û ev xebat werê berdewamkirin ta em bigihîn qonax xweştir û avakirina dewleta Kurdî.